Nêzîk 4000 xwebexş her salê li Amerîka li ser lîstê ne ji bo guhartina dilê, lê ji wan tenê 2500 hene derfeta birînsaziyê hebe. Ji ber wê ciyawaziya han me hîn 17 sedî ji nexweşan hene ku di lîstê de çavlirê ne ku dilê wan bêne veguhestin û ew dê bimirin. Zêdebariya kêmasiya xwebexşan hindek dilên tên dayîn nagehin jûra birînsaziyê ji ber pîvanê tendirustiya guhortinê. Ew di nav berfê de tên veguhestin lê wan tenê demekê kurt heye berî ku xirab bibin. Sindoqeka nû ya veguhestinê dihêle ku lêdanên dil berdewam bin dema tên veguhestin. Tenê ew çend kilîlkên ku lêdanên dil tê rawistan ew demin ku berî di nav leşê nexweşî de bê çandin. So having an transport pump. Demek hebûna pampekê ku lêdanên dil biparêze ew dihêle ku em bi awakî baştir dilan li hev bînin û ev jî dê bihêle ku dilên bêhtir yên xwebexşan bêne bikaranîn ji bo nexweşan. Ev dil di nav rokan de bû mawê 11 demjimêran hatiye testkirin. Di vê geştê de bû Seattle, ev dil ji nêzîk ve di bin çavdêriyê de ye, heta piştrast bikin di rewşeka herî baş dimîne heta guherînê. Geşepêdana nû ya veguhestina dil bi awayekî rişt tê çaverêkirin. Ez bêjim derfeteka gelek baş e ji bo baştirkirina teknolojiyê heta dil û endamên din yên leşî baş bimînin. Û ez amade me di paşerojê de alîkariya nexweşan bikim yên pêdivî endamên leşî. Lê doktor dibêjin ku teknolojiya nû alîkariya zêdebûna xwebexşa bo nexweşên pêdivî dilekê nû nake û daxwaza hêj xelkî dike ku bibin xwebexşên endamên leşî.